کەکی جوان سپاس ji بۆ دەمێتە پرسیارە و هەر کەس نەهادەکە ئەوە گەلۆ شکاندنا داعش هێزە لەشکری و چەکداریە داعش وێ معنایە دەدەک و داعش هاتیێژ نابرن هەلبەت بەرسڤا پێشوەخت هەر کەس دەبێجە نەخێر لێ چما ji ber Daeş ramaneka û hişyarîka û behwerîka û olîka yani ev tev peva girêdayîna û ev tev jî tirmêwê bixwe heye di waqiê Sûrî de yan jî di waqiê Erebî tevêyî de divê rejêmeka dîmokratî çêbibe divê civateka nermî vekirî çêbibe divê aborîka baş çêbibe divê hişekî yan jî ramaneka nû derbas bê hindirwê civakê ev tev jî pevra heta karibe Daeş ji hindirwê vî realîtî yan jî waqiî pêkişandin. Kak ciwan tu dibêjî ev e şêweyê nûyê şerê Daeş? Ez bawerim ev e û heger ev şer çê nebe yani ev şer zû dest pê neke wê her we carke dî wê Daeş xwe nû bike wê bi rengekî dî derkevê wek got bêma çawa tirmekî navê wî na olîka misilmantiya bargirtîka terorîstiya di hindirwê wê na de emirê wê na bêhtirî 1400 saliya na nûwa na ramaneka nûwa yan jî fikrekî nûwa yek karibê dora wê na xweşkayî çavîrdor bike. Başekekî ciwan digal hindî jî gelek bawer dikin ku ji bilî ku mesela ideolojiya Daeş xelek behs bike hêzên çekdar grûpên çekdarên piçûk piçûk ji hêmane di Iraqê de û di Sûriye de jî eger hatû li gor ku gotina te jî tu ji wesa dibêjî di wextekî de wan şerekî dî dest pê kir wan komala bi her navekî dî hebe wê kê bikin armanca xwe çûka em dizanin berîn hal wana wa dest pê kir Iraqî kirin hikûmeta Iraqê Kurd kirin armanc Amerîka kirin armanc lê niha em dibînin Rûsya jî dijminê wê ya rejêma Esed dîsa di berokê dijminatiya Daeş de ye gelek dijmin ji Daeş re çêbûne Daeş wê bi çi şêweyî were beroka veke yani bi rastî ew xwe hebûna Daeş hebûna vî fikrê hana berî hingê Qaîdê jî ew bi xwe dijberiya alemê teva dike yani ne dijberiya tenê wela hêzekê dike Kurda dike yan jî Ereba dike yan Fulaha dike yan Cihûwa dike na dijberiya jiyanê timamî dike ji ber ew dixwaze got tenê ramana wê na tenê olêtiya wê na bi ser bikeve û ew karibê weke berê çawa pêxember tenê bû û bi şûr derbas bû vaqa welata û bi şûr ev welat bin dest kirin wilo jî Daeş dixwaze ji bo wilo min got Daeş ne ramaneke nû e ne hişekî nû e ne olekî nû e emirê wî 1400 sala û tirmê wî na kûr e di hindirwê civaka misilmantiyê de ew bi naxeyên ku te behs kirî ji bo şerê nûyê Daeş ku pitir meselên aboriya meselên demokrasiyetê ye meselên ku yek girtina gelên herêmê ye yanî amadekarî ji bo wî şerê ku dijî Daeş bikirin Amerîka wê bikaribe çi rolî di wê qonaxê de bibîne qonaxa piştî ji navbirina leşkerî ya Daeş yani mixabin weke got heta niha tê xuyakirin Ewropa bi tevayî hê ev qonax nedaye ber çavê xwe ne tenê Amerîka ji ber Daeş dijî Ewropayê Daeş dijî Rûsya jî Daeş dijî nîzama jî Daeş dijî Kurdayê jî Daeş dijî Sûriyeyê jî lê tenê bi weke gotî bi rengekî mestir dijî Ewropiyaya ji ber Daeş dibîne filih bixwe yani dijî misilmantiyên ne yan jî gawirin ji lewma gerek berî hemû tiştî Ewropî û Amerîkî hevparîkê çê bikin ji bo xatirê çareserekê konevanî siyasî aborî civakî di hindirwê Sûriye û Iraqê de çê bikin û di hindirwê herêmê tevî de jî ji bo karibên rê bigirin li ser nûbûn ya derketina grûpekî dî belkî ne bi navê Daeş bê mesela ku Emerîkiyan Serokê Emerîkî berî niha xwest bû ku ew Daeşê girtî yan jî kes û karên wan zarokên wan jinên wan ji aliyê welatên wan ve bin yani bidin welatên wan wana bibin cemxwe ji bo serederiyê bi wan re bikin çi qanûnî be çi serederiya bi çi rengî be
بوان ربكن قالك شوان ولاتا نها دودلن ويتشاوا بستين شو قالك شوانا بونمونا أوروبينا بأصل نجو أوروبانا يعني بباورياتا أفكي شوي تشاوا تشارة سربا يعني كي ديكارا فينا تشاريكيش بو فينا ببينا اف 3000 کس کارن جهان تبي خرابكن هاجر اوروبي خوند نبر وهاجر اوروبي وانا نفقرن جهيله كديفه براستي اف ما في فاكسا غوفرنا فقرنا ولاطي خوا وهنجي هر ولاطكي كارب شوايكي برنجكي ودرباس وبخيبن دادقها دا يعني جوا درباس كي دادقها يعني شاركي جوار ببيني جلو ما كاركي ناف جهانية جرك بيرابن وجرك أوروبي شعبي خوجي نجرن وجرك برنجكي سربستي فاكسا فقر النولاطي وانا واجب جدابكن جبر إيرو 3000 كس وقو قصد دبيجي 3000 كس هيا 3000 كس تفربن كارن جروبكي نوشي بكن لتاني وقتي جو جداب بن وبلا ولا بن هرنا استراليا وهرنا بريطانيا هريكي هر ولاتكي دو سي وشاربن كاربن برشافن جوان يوسف چالکوان و سیاستوان جه سویسرا به کورت کنکشن رابو قال که سپاس قال لك جورا